Ez ez Serdar Tizyanî me. Karê me ez bû mecalê mecalê teqenî de me mecalê kehreba sînaî de me. İxtisasê me elektron e. Mesela elwaha ev elwahê taqa şemsî em karibin meşrûkî wê çêkin. Me li wed'ê bîrê nerît û li erdê wan nerît û cê devera Gowêlê dêne yanî li vê de. Ê me ji wan hesiban me got teqrîben muedelê Muedelê deh lewha ji wir lazim e ji bo em karibin xetasê wê sê hisan bişuxulînin û kemiya avê jî wek dibê du inç derdikevin û me dest pê kir bi rastî me xirad miradê xwe anîn û me ba ê hevalê me yê hesinkar ê Hedad Me proje jê re risimand me got em filan tişt dixwazin rabû ji me çêkirin elhum û me siwar kir û bi rastî tecrîba xweş bû me wek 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 numîne me çêkir li dora Amûdê belkî ev tecrîba yekê ye. Yanî alemê berî me dest pê kirine lê ê me wek dibê di bajarê Amûdê ez dibêjim qey tecrîba yekê ye. Bi rastî hûn dibîn tiştekî gelkî baş e, tiştekî gelkî xweş e. Yanî enerjiya Enerjiya paqij û bilaxes no ême ji me re dibêjin welatê rojê. Em welatê rojê ne yanî ciyê rokê ne. Devera me dikare bêje di salê de deh mehê saxlem rok lê heye. Temam ji ew got min got em welatê rojê ne. Yanî roka me heye û axa me heye û ava me heye. Lê got em karibin em karibin teqeniyê pêşketinê Têxin xizmeta zîraetê, çandiniyê wê wê tişkî gelkî baş bû, wê netaij gelkî baş bû. Ji ber çi? Ji ber ku tiştê esasî li cem e hene. Dibînî canibê canibê tetwîrî, canibê teknolojî ku em karibin wê jî aktîv bikin, bifeelîn wê tişkî gelkî baş be. Û bi rastî ya xweş çi ye? Ino em ji mesela mazotê û petrolê û û xircira mîtora û etalê mîtora xelas dibin bi vê meseleyê. Ji ber çi? Ji ber ku em karin muedelê ji ji heşt saeta heta deh saeta fêdê ji rokê bikin. Yanî tiştekî gelkî qenc e, tiştekî gelkî paş e, paqij e. Rast e hebikî teklîfa wê heye. Hebikî wek dibê barekî giran e li ser pişta cotkara ji ber ku teklîfa wê cara yekê buha ye. Ew jî çawa ye carekê tenê meriv teklîfê dide û meriv ji vê meseleyê xelas dibe. Ji ber ku mesrûf tune ye. Û tiştê tiştê ku em hêvî dikin em dixwazin ku ev tiştê wilo alîkarî hebe, piştgirtî hebe. Ji bo em karibin çawa di pêşerojê de Mesela çandiniyê li pêş xin. Ji ber ku welatê me îtîmada me yê esasî li ser çi ye? Ser çandiniyê ye. Û çandinî avê dixwaze. Û mişkîla avê hûn tev zanin û em giş zanin bê em bîme eno em di ezmê de ne, bi rastî em di astengîkê de ne. Mesela kêmbûna mazotê, kêmbûna mewadê mewadê esasî çandiniyê re. Îja meriv çawa dike? Meriv muhawele dike, meriv karibe tiştekî ji vî welatî re û ji vî miletî re biqedimîne. Ê me li gor îmkaniyatê me wek mecalê me ev mecalê me xwest em karibin tecrîba ku pêk bînin û milet karibe ji xwe re fêdê jê bike. Dibînî mesela çi mesela mesela teklîfetê çiqas pere dikelife û yek dilê wî hebe mesela min cotkarîk hatiye çend donim erdê wî heye dixwaze ji xwe re mecmûakê dêne Divê em van mesela ji hevdu derxin û em zanibin. Yanî berî hemû tiştî em biqeyimîn no çiqas çiqas hisan jê lazim e, çiqas kemiya avê jê lazim e. Li gor li gor xwesteka kemiya avê em ê mecmûa xwe hesab bikin. Û ja piştî ku meriv hesab dike û meriv bînê resîdekî jê ditîn çiqas pere dikelife. Bes a muhimtir ji vê meselê çi ye? Ino bidaeta ku em bînin yanî elwahê ku em bi kar bînin û cîhazê ku em bi kar bînin, enverterê ku em bi kar bînin evana ji ber ku wek dibê bidaetek nêhda ketî sûkê bi hezara reng û şikil hene. Dibê meriv li vê dekê ja çawa be hinkî hinkî bes hinkî bi spor hebin ku ji meselê ji hevdu derxin. Meselen mêbên deh 15 şerîkatê alemî hene ê bi navûdeng. Yanî gerek elwahê merev ji şerîkakê ji van şerîka be. Ji ber ku ê sexte pir in li daketinê sûkê û heqê wan pere ye yanî ne belaş merev tîne, merev pera tîne. Em ê pera bînin bera tiştekî baş be, tiştekî qenc be. Û teklîfet em hesab dikin teqrîben yanî ji hidûdê ji hidûdê 1000 dolarî û bi jor de. Yanî li gor xwesteka. Cotkarî bê ka çend hisan çend hisana dixwaze meselen xetasê û çend hisanê kemiya avê çiqas dixwaze li gor hesab hesabê pera tê kirin. Anka zê start bidê me ji bo qila bike.